Ez bipirsim navbera te û xalo çawa ye? Navbera min û xalo xalo ez wenda kirime. Wenda kiriye? Erê wele. Çawa? Me tiştek anî serê min nebesî min ez gor kirime, diran kirin xwarê. Çi kir qey? Kalo pir tadeyî li min kiriye. Welleh kalo 12 salî ya revandim min qîza min zê wê çîroka xwe. Ha ho bêje bêje. Welleh 12 salî ya revandim min. Bêyî dilê te bû. Bê dilê min bû em zor birim. Û tadeyî li min kir. Û ez salkê ji barê bi qîzanî reviyam. Û salkê bi jinkayî ez reviyam û min kir nekir terka min nekir. Û min nigê xwe da erdê min got qey qismetê min ma em ez ê ka bêm çi? Mala Xwedê ava. Û me serê xwe hev da geran şikir ji Xwedê re. Te çend zarok anîn? Zarok, zarok ez bêjim wê milet pir bi min ke min 10 lawik anî çar qîzik. Maşallah. Wala tu jê hatî. Erê va oy ca bê min li ku anî? Li ku? Qey wek jinê niha, qey wek jinê niha qîza min. Ya star pîrekê niha re lao. Wellahî min 14 zigzar û dîn me textork nedî, me hemşîrak nedî, me sixyak nedî. Li ber teht û terîşa û şikir ji Xwedê bi serê bilind me wan mezin kir û giş bi me jin kirin, me zewicandin, zikê tî, zikê birçî mala Rebê min dik hezar carî ava. Ê niha jê hatîne, keçêk baş in, jinê niha jê hatîne, piyê xwe din piyê Egîta û jê hatîne û pêlewanên û şerevlîne û namûsin û bi qurbana wan bim serê me ji ber wan bilind e. Gelek spas serê te her bilind be yadê. İnşallah inşallah. Yadê gelek spas mala te ava ez ê niha ji xalo jê bipirsim. Erê ser çavê me hatê ji wê derheyê vêr û pêl çavê me kir. Ser me niha çay ji wan bêrin em ê tirî ji wan re bêrin. Spas xwe qet eciz neke mala te ava. Ka min derim wê xalo çi ji me re bêjê. Xalo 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 merheba ji te re. Ser çavê min ser çavê min. Ser çavê te neêşê tu çawa yî? Wela tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Şikurî ye. Xalê Şikurî tu çima xaltîkê 12 salî revand? Ê xweşik bû. Xweşik geleka digot me yê bibin qîza xaltîka min ê jî. Bavê wê jî tune bû. Min jî got hema ku rahî min bim kes deng nakim min re. Min piş wê çola hanê min re. Yanî hûn mêr hûn her tim wisa heke ku qîza xaltîka te be, qîza xalê te be, qîza apê te be, qîza meta te be, tu dibê mafê min li ser heye. Eyn wilo bû. Wê çaxê wilo bû. Ne ne tiştek rast e. Erê wê çaxê wilo bû anha ne wilo ye. Anha ku qîz û xort heyî hevdû neecibênin. Ne bav karê tişkî bêje, ne dê karê bêje. Ez bê wisa baştir e. Erê wa wilo wilo baş e zatî. Binêr xaltîkê çend care ji ber te reviyayê te dîsa ew bernedaye. Zarok hene li cem we? Bi Xwedê xên yekî pêl ba me tune ye. Yê din giş li ku ne? Stenbolê ne. Li Stenbolê ne îşê wan baş e elhemdullah dişixulin way. Her ku em bê ka pera pera ji me dişênin. Ku em quntorê me nan bê quntora quntora ji me dişênin. Ê em jî li vê derê em dimsê çê dikin, em bastîqê çê dikin, em beniya çê dikin em ji wan re dişênin. Em bê de zarokê me ne kezeba me şewitiye û. Ê hûn hevdu temam dikin bi vî awayî. Erê. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava lê qedrê yadê bigire ha tamam. Bigire ser çav. Wê aciz neke. Min êr çavê me ser te ye ha. Baş kir bi ricayê te.